Li Tirkiye debensiya qeyrana aborî da partiyên muxalefeta wî welatî bi sedema ku ev desthilata heyî nikare welat birêve bibe, daxwaza hilbejartineke pêşwext dikin. Ji ber wê çendî jî di nava partiyên muxalefetê de nîqaşên diyarkirina namzedê bû serokkomariyê guhr dibe. Di nava wan nîqaşan de serokê Partiya Muxalefeta Sereke CHP Kemal Kılıçdaroğlu got ger bê qebûlkirin û partiyên muxalefetê bipejirînin, ev dikare bibe namzedê serokkomariyê yê muxalefetê. Li gorî hin zanistên siyaseta navxwî ji ber ku niha li Tirkiye rêjeyeke zêde ya dijberiya Erdoğan heye, egera serkeftina Kemal Kılıçdaroğlu jî zêde ye. Cumhur İttifakı'nın popülaritesi düşüyor. Dema ku bawerî û piştevaniya ji bo deshilatê taybetî jî ji bo Erdoğan kêm bibe, muxalefet her kî wekî namzet nîşan bide, egera serkeftina wî zêde ye. Bêguman Kemal Kılıçdaroğlu jî di siyaseta Tirkiyeyê kesayeteke girîng e û bi daxuyaniyên xwe yên dawî jî eleqeyeke mezin dît. Ji ber vê çendê egera serkeftina wî jî heye. Lêbelê bila neyê ji bîrkirin ku deshilat û Erdoğan hê jî bihêzin û dengê wan jî bi ser ji sedî pêncî re ye. Namzedê ku derkeve pêşberî Erdoğan divê gelekî baldar be. Li gel wê yekê yek ji mijara cihê nîqaşê ew e ku HDP namzediya Kemal Kılıçdaroğlu çawa dibîneye. HDP'nin bu konudaki tavrı Hewlesta HDP'ya derbarê namzedên de diyar e. Çi namzedê HDP be, çi jî namzedê partiyekê din, ji bo me kesayet ne girîng e. Ji bo guherîneke demokratîk, rêgez û metod girîng in. Gel li ser rêgezan li hevkirinek çê be, em dikarin piştevaniya namzedê hevpar bikin. Her wiha pisporên ku balî dikişînin ser giringiya dengderên Kurd jî amaje pê dikin ku niha li bajarên Bakurê Kurdistanê eleqeya bo CHP zêde ye. Türkiye siyasetin içerisinde uygun bir vasat. Di nava siyaseta Tirkiye'de dengderên herî polîtîk, dengderên Kurdin. Em dibînin ku di rojên dawiyê de taybetî li Diyarbekir û çendîn bajarê din yên Kurdan, eleqeya ji bo CHP û Kemal Kılıçdaroğlu zêde ye. Kurdên ku ji HDP û AK Partiye xeyîdîne berê xwe didin CHP. Bêguman, CHP jî dizane ku bêyî Kurdan serkeftineke çê nabe. Ji ber vê çendê dê CHP polîtîka xwe ya li dijî Kurdan li ber çavan re derbas bike û dê Kurd jî zêdetir berê xwe bidin CHP. Di şert û mercên hêde gerçi guherîn çê nebin, dê hilbijartinên giştî û yên serokkomariya Tirkiyê hezîrana 2023 da bên li derxistin. Namzedê deshilatê yê bo serokkomariyê, serokkomarê heyî Erdoğan e. Heta niha namzedê muxalefetê nehatiye zelalkirin, lêbelê li gel serokê giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu, navê şaredarên bajarên meziniyên Stenbol û Enqerê jî tê bilêvkirin. HDP jî dibêje ger rêgezên wan neyên cibicîkirin, dê namzedê wan hevserokê berî yê girtî Selahattin Demirtaş be. Vurala erişmiş. Kurdistan 24, Ankara.